وڵاتانی گرتین ئەمریکا هاتیە ناسکردن وەکا ئەردێ دەلیڤەیان ji بۆ gelek xelkê cîhanê pitir jwana Meksîkiyan. Mûzîkjenên Mariachi ku rengekî mûzîka edetiye li Meksîko pitir rûdkena Amerîka û bi taybet li bajarê Los Angeles cihê wan diyar e. Meydaneka bi navê Mariachi Plaza li wir ew digehne êk ji bo ku bêne xwestin ji bo şahî û bonên taybetên Emerîkiyan. Lê rewşa xeraba aborî van salan li Amerîka halê wan jî nexweş kiriye. Efrengê mûzîkê yê li sedê 19 li Meksîko dest pê kiriye û geha Los Angeles bingehekê mezinê mûzîka Mariachi li derveyê cihê ew lê peyda bûyî. Hinek ji mûzîkjenan li xwaringeha dicivin. Hinek jwanan li vir li vê meydanê nîva bajarê Los Angeles meydana Mariachi li karî digerin. This is a job, the only job I have now. Ew karê bi tinê min hey. Ev 45 salin ez vî karî dikim. David Martin û mûzîkjenên dî bi cilên edetî rojane têne meydana Mariachi bi hîviya hin dêne bêne xwestin ji bo dawetaniyan helkeftên taybet. Lê ew dibêje rewşa aborî ziyan gehandiye maşê wan. Very severely. Gelek bi ziyan bû. Ew pêncî ji sedê hatiye xwarî. Gelek zêde hatiye xwarî û bûye eger hinê hinek ji Mariachiyan vegerne Meksîko. Hinek dev jê berdin yên mayên jî bi zorê pê dijîn. Ew dahat têra jiyanê nake. Divê min karekî dî jî hebe. Carlos Pecek rojê çend demijmêran mûzîka Mariachi dijenitin çunku wî PTV bi perêzê heye daxanî bikiritin. Her karîgeriyek li ser dahatê xelkê karîgerî heye li ser me jî çunku eger wan kêm pare hebitin ew şahiya nakin. David Martin dibêjitin dema aborî baş bû nêzîkî 8 mûzîkjenan dihatin wergirtin da li şahiyeke taybet bijenin. Niha rêja wan pênc e ev bi zehmet e. Mûzîkjenên dêrîn dibêjin aborî kêşeyek dî jî durist kiriye. Hinek ji wan mûzîkjenan bêtaqetin, hinek ji wana nizanin baş mûzîkê bijenin. Navdengê wan xerab e. Ev ca xelek jî bawer diketin ew ne profesyonelin û wana gazî nakin. Martin dibêjitin hinek mûzîkjenan li van dimahiyan êketiyek pêkîne. Endamên wê sozdan kêmtir ji $5 wernegirin ji her endamekî tîmî re dê demijmêrekê de. Eger demijmêr destketin, naxe me $5 yan $10 kêmikî. Ew ferqek mezin nake. Belê Carlos Peceko dibêjitin tirs ew eger xelek fêrî hindê bû kêm pare bidetin, dema rewşa aborî jî baş bitin ew dê her fêr bin kêm pare bidin.